Elî Hisên Sedûn ji xwe naskirî yê bi navê Eliyê Sor. Niha wilo di nav milet de di nav malbatên de jî bi Eliyê Sor tê naskirin. Destpêkê ji bonî jiyana min çêbûna min li gundekî binya Çem Eîzê. Navê xwe gund Mestûrayê. Ez li wî gundî çêbûm hatim dinyê. Ama ew gund nayê bîra min yanî piştî ke çêbûm min ji gund rabûne. Em hatin gundê Gêta. Ev gund li ser ya ji vir ji Qamişlo dirê Hesekê gundekî Erebayê. Yanî gund birê de li ser ya Tilberek. Li wê derê me erdê îcar kiribû. Demekî li wir man, demekî jî li ev li man. Her du gund jî ser wê riyê ne. Yanî zarokatiya me li wir derbas bû bêtirî xwe. Ji xwe destpêkê ez li Gêta çûm medresê. Di sefê yekê heta çara min li Gêta xwend. Destpêka ez çûm medresê jî min bi zimanê erebî nizanîbû. Yanî wek anaka min bi erebî nizanîbû. Tê bala min ê menî ê melimê me ders dan me jî Şamî bû. Wî çaxî pir melim bû ji derve dihatin vê dayê. Ders da me, dersê me jî ser wî çaxî me digot hesab, ne anaka bi riyadiyat hesab bû. Carê hinek derxistin ji wilo dijimartin, dijimartin. Ê min bi erebî nizanîbû tê bala min wî çaxî min dijimart heta bîsta û ez sekinîm. Min dikir nedikir bi min re dernedket ez bêjim bi erebî. Wî çaxî ji bo gi min nizanîbû min lê xistim xwar, şeqa min rû min xistî melimê. Tevlî ji min fêhm kir yanî gez bi erebî nizanim. Min zê bi erebî ji min şeqa me kûçê xwar. Di pişt re jî taban piştî min ew lêxistin xwar ez çûm malê min ji malê re got yanî wela min lêxistin xwarî ji bo zimanê kurdî. Yani ne ji bo ziman çima bi kurdî ji min nizanîbû yanî ew xwe min nizanîbû bi erebî. Dayika min bi Quran dixwend û jêhatî bû meselê xwendinê. Gelek alîkarî min bir kir û çaxî Ez di wî şerê ew ê ji alîkarî min kir ez elimandim. Hin xwendinê, hin hesab, hin heta pir ayetê Quranê ez elimandim. Di wî demî de ez pir yanî ez pêş ketim şatir bûm. Li gorî medreseyê ez pir şatir bûm wî demê. Ew melima ya sê sala cem ma. Nerîna wî ser min hat guhertin pir kêfa wî ji min dihat ji ber ez şatir bûm yanî. Taban ew jî bi alîkariya malê hat kirinê. Ewa di ibtidaî de hat kirinê Tê bala min jî nefsa wê medresê helaq dihatin gunda porê tilaba çê dikirin. Porê wa mekîne sifirê dixistin. Yani mekînê dixisandin. Ê wî melimî ji ji ê helaq re got ku porî meqesê çêk yani ne ne sifir lêx. Yek ji gund aciz bû got te re hade berzanê ya. Yani ê min belkî wî çaxî min berzanê nizanî bê çi jî. Yani ji ê melim re digot hade min cemaet li Barzanî dixwest yani wilo wek meselekî unsuriyetê çêkirin. Di wî demî de ewana ji xwe ji bîra min narin yani ewana piştî cem ve çê dibûn jî me li malê jî digot yani tişkî wilo meresî heyî tên gotinê. Û vî rengî me ew medrese li hin gêta xwend hin jî di sefa jî min li Ebûdêl xwend. Yani mezinbûna me di navbêna her du gunda diçû. Heta ez giham sefê hefta. Sefê hefta ji xwe ez hatim Qamişlo vê derê. Mala me li gund bû ême. Bes ez hatim Qamişlo li vir me xanî kirê kiribû. Li medresa Erebistanî kevn muqabilî berîdê bû li wir me dixwend. Dîsî jî di wê medresê de tiştin astengeyî dihatin pêşiya me meselen di wî demî de ev etlê mesî ji bo Newrozê wan tune bûn. Xas meselê Kurdî tune bûn. Tê bala me wek tab gelek caran jî munasebakî Kurdî çêba xasa Newroz em nediçûn medresê. Em wê roja Newrozê em diçûn Newrozê. Wê git ad rojê bihata ew ê mucih li wir li me yani lêxistin hebû. Bi hiceta nû çima dixayî bû nihatî medresê. Vî rengî pir tiştê me derbas bûn me sefê hefta li Qamişlo xwend heta sefê niha. Sefê niha jî piştî min xelas kir ez çûm Hesekê jî sê sala senayî min xwend. Piştre min li Dêra Zorê xwend Me'ed Sînaî. Yanî fetrekî merhelekî baş meselê me xwendê derbas bû. Eyamê em li Dêrê bûn wek tilabê medreseyê em digihan hevdû xort hinek meselê me Kurdîtî hebû. Hinek partiyê me Kurdî hebûn, Hizbê Şûî hebû. Xortê me hebûn, em digihan hevdû me hevdû dew distand. Pir nîqaşê me ser van dihatin kirin. Di dêrê ez xwe wek. Xort em tevlî ê El Partî bûn, wî çaxî digot El Partî. Em tevlî wê bûn. Civînek çêbiba, tiştek çêbiba em lê hazir dibûn. 84 de ji dêrê em bi hev re hatin Hesekê. Li Hesekê me em çûn Girê Kewke Newrozê. 84 em tilabê medreseyê giş ê mehedê hes dêrê em bi hev re hatin mal me Newroza xwe li wir kir û em ji wir jî vegerên malê em neçûn malê nehatin malê xwe yani. Jiyana me bi vî rengî derbas bû. Yanî malekî em bêjin alî xwe yî iqtisadî de mutewesit bû yani em bêtirî xwe di meselê zîraetê de di erda dişixulîn. Em dema li malê bana me karê xwe malê dikir. Wekî din jî ez bêtirî xwe ê me li xwendinê bûm. Yani hin li Qamişlo li em gelekî geriyan me meselê xwenda xwe. Ji bo malê jî rastî alîkarî bi mir hat kirin yani. Malbat ji mir digot tenê tu bixwîn tu çi dikê tu mişkile tu bes tu bixwîn yani. Ji xwe meselê me ez hîn bi emrê xwe biçûçik bûm jî ez zewicî bûm. Min dixwend. Ez sefê hefta havînê zewicî bûm. Û min xwenda xwe dewam kir û zarokê min hebûn yani. Sê zarokê min çêbûn bi bekaloya çêbûn. Sê yani min bekaloya dixwend sê zarokê min hebûn. Ca zaroka li nav malê de bû, dê û bavê min re bû û karê xwe li nav zîraetê de derbas kirin. Jiyanekî wilo hat derbas kirin. Yanî jiyanekî wo orte ne ne feqîr ne maldar xwe dixediye yanî. Piştre hinek meselê me wextê min dêrê bûn, dêrezor Xortê me dihan hevdû yani ser me got yani meselê me Kurdî, meselê welatparêzî, meselê niqaş dihatin kirin, partiyê me hebûn. Ji xwe partiyê me wî şexî hebûn me digot beyan. Yani belavok bûn, me digot beyan, neşrin yan neşre. Ew carna jê dihan me, carna jê wilo niqaşa tê me dihatin kirin. Ema li wê derê Me ew cerîdê hedef derdiketin û ê hurriyê tê bala me, me gelek caran min ji wan kerî min tê de di hedef de min dît ser berxwedana hepsê ê Diyarbekir. Hevalê Mezlûm Dogan wana ew hîç çaxê min ew tê de dît yanî hîn ew fikrê wilo zêde li cem min tune bû. 84 wan de wilo yanî em pê hisiyan niqaşat hebûn ema li cem me wilo zêde tune bû. Demekî kin de yanî wilo ez li Qamişlo ma çend xortê hevalên min hebûn ê berê li Qamişlo me hevdû nas dikir. Me hevdû dît mirî wan jî behsa berxwedana hepsê dikin. Behsa hevalê Mezlûm, Dogan, hevalê ê me hepsê bi şekil am dihat kirinê û berxwedaniya wê ez wilo hinekî mam yanî tişkî xerîb min dît. Rast ev tişta wilo ew qasî û berxwedanî heyî û muqaweme û û di hepsê de û heval hatine vê derê û kar dikin nav milet de yanî wilo ew têkiliyê me hinekî çêbûn. Ema tu piştre ez çûm eskerê. 85 meha Şibatê bû. Ez çûm eskeriyê. Eskerî piştî me dewre xelas kir ez ferizî min çûm misyaf li wir xortin heval esker we hebûn. Ew xortana dîsî miyan hevdû li wê derê xortek nava hevalê me ê esker de hebû. Navê xwe Rêber bû. Rêber. Ez û wî Rêber em gihan hevdû hinekî me bi hevdû ştexilî me niqaş kir derkî min dî nefsa ew tiştê me xwendî yê tiştê min li vir dît û ew jî behsa hevala kir û meselê berxwedaniyê û hatî kirin. Me nîqaş kir û me fikrê me nêzîkî hevdû bû. Me hevdû yanî dît têkilê me çêbûn. Ew wî çaxê ji min got tê bê em herin Himis min got em ê herin. Wala li wir xortin hene li wir dişixulin kar dikin em ê herin cema. Em çûn Himis li wê derê Himisê hewşek bû şolê 4-5 heva tê de bûn. Karmend bûn li wir bûn. Bes hevalên xurt bûn yanî heval bûn wê derê kar jî dikirin. Me ew jî dîtin wê derê têkiliyê me li wir pir hatin çêkirin alaqatê me wan jî wilo yani wan ji me rast meselê partiyê vekir û meselê welatparêziyê vekir û çi tê xwestin çi nayê xwestin ji bonî merheleyê em ê çi bikin em ê çawa ji bin vê destiyê vê zilm û zorê xilas bibin. Bi rastî yani wilo hizkirinek wilo dihat zêde zêde hat çêkirinê ji ji ware. Em wê fetrê man heta 87 ez, ez esker bûm. Tîkleyê me baş wan dera çêbûn yani bi, bi hevalê me esker em çûn hinek muessesatê eskerî hebûn me hevdû dît me nîqaşa tê wilo hatin kirinê tevlî bi esker bûn jî yani. Meselê madî, meselê cî, wezekî teban, teban bû yanî. Em ji xwe re dişixulîn. Ema têkiliyê me bi hevala 87 de ez xêz hatim Qamişlo. Dîsî ev birayê min Ehmed ji mir got got li cem we li Harê hevalek heye dostekî me yê xurt e. Her cem wîna tiştin hebin ji bo meseleyê tevgerê wana ew ê rê pêşwakê yani lazimî ke tiştek hebe karek bê xwestin melumatin hebin ew ji war dibê bêjin. Ew hevalaya ji navê xwe belkî de berî niha ma behs kir navê xwe Tajdîn bavê Mezlûm niha cîranê me ye. Em bi hev re car carna em bi hevdû derketin ziyaretê malna piştre hevalek hebû heval şehîd ket hevalê Mirwan mela berekat bû. Dihat cem me ez wî bi hevdû hinek malan geriyan çend mal min nas kirin ê menê ê taxê. Ê ji min got heval Elî ev malbatêkî ev malê me me ziyaret kirin carna rêya xwe biaxînin. Yani belkî wî çaxî wilo resmî cebhe me nizanî bê çî jî. Hema wilo me ziyaretê mala dikirin û ser tevgerê û ser welatparêzî û em diştexilîn. Ema hin bi hin meseleyê cebhe hat rojtinê û eman wek endamekî ê cebhe ma kar kir yani. Ha. Ji bo serokatiyê bi bekerê serokatiyê wî çaxî dihatin. Tê civîn cem serokatî dihatin çêkirin. Dengê serokatiyê tescîl dikirin. Êk ji hevala re ba, êk ji milet re ba ew bekere dişandin nav milet. Li vir jî televîzyonê me kêm bûn. Vîdeo ji xwe cem xelkê tune bûn yani. Bi dehê caran me vîdeo kirê dikirin ji sûkê û me bayna li malekê me vîdeo dayna televîzyon heba heba tune ba me çû televîzyonê jî ji malekê tanî. Li wê malê me televîzyon yani li gorî mal mesela musaid baya. Belkî televîzyona wan tune baş. Bes me digot ev der musaid e. Me diçû televîzyonek ji malkê tanî, me diçû vîdeo jî tanî û li wê malê me bi hev re li wê vîdeo guhdar dikir. Dengê serokatiyê. Ji bo suret ê min û serok in. Ez çûm cem serokatiyê ziyara. Wî çaxê serokatiyê ev suretaya me wê derê girt. Ev çûna me cem serokatiyê not û şeşa de bû. Wazdê tebaxê bû. Em dor 50 hebî belkî hebûn tişkî wilo yani em ji vê derê wek pêtirî xwe ji hevalê me ê me re bûn giş ê kar dikirin ê karê cebha dikirin. Em hev re çûn hevalê me her hinek ji bajarkî bûn yani ji Qamişlo bûn, ji Amûdê bûn, ji Tirbespiyê bûn. Li gorî her her bajarek di du û sê bûn. Em hûn gihawin hevdû bi hev re hevala em birin cem serokatiyê. Rastî ji bo çûna cem serokatiyê beriya wê yani me dihîst mesela hinek heval dirin cem serokatiyê wek her demekî hevala millet dibirin cem serokatiyê. Ji me re jî bû wek eşqekî me digot çima elim dirin cem serokatiyê va millet dirin cem serokatiyê rojkî heval ji me re nabêjin me nabin. Yani gelek cara ev tiştî wilo me dew li hevala dikin me digot çima mesela heval çûn çima me ji me re negotî. Bû wek eşqekî ji me re. Îja hevalekî got vê neqlê hema çûn çê bibe em ê ji war bêjin ê min ê cebha wan em ê ji war bêjin em ê hineka ji wan bişînin. Wilo bû nasîb çûna cem serokatiyê çê bû ji min got heval vayî çûne keyê em ê te bişînin. Em çûn me serokatî dît derbas bûn serokatî hat nav me. Şixulê du saeta wek civîn ji me re çêkir ser meselê merheleyê û ser pazêta baxê û tiştê tê xwestin merhele çi ye ser wêna ji me re vekir. Piştre got heval ê pirsî wî hebin dikare bipirse. Gelek ji alim pirs hatin çêkirin min jî ji xwe re min jî pirsek serokatiyê kir tê bîra min me hazirî jêr kirin yani wilo min got ez rabim ser xwe heyecan çêbibe ez nema karibim bêjim min ser kaxetekî ji wilo nivîsand ji xwe re yani wek ez karibim biştexim. Rastî ew wek eşqekî bû û ew yani wek şansekî ji me re hat û ew me serokatî dît. Ji me re bû wek xewnekî ki em carekî di bibînin ema nesîb çê nebû yani me dixwest serokatiyê bibîne. Em hêvî ne carekî cara dîsî em serokatiyê û nav xwe bibînin bibin nesîb em wê bibînin ji wê belkî hîn çêtir bin. Wî rengî serokatî hat dîtin ji xwe sirotê me wilo me bi hev re girtin. Ez niha wextê ez dibînim ez bi qêz niha çim cem yani edwêçkê de wilo nu serokatî vî rengî me hat dît ka carekî gelo em dikarin hevdu bibînin serokatî bît em nav xwe de azadî belkî Yani ew ew hest heye em carekî serokatî vî rengî bibînin. Ji bo berdewamkirina jiyana me yanî rastî jî nav tevgerê de yanî bêtirî xwe piştî wilo karê me ê karê dihat kirin cebha di nav milet de pir alîkarî hebû yanî alîkarî me dihat kirin alîkarî me ê tewî bû. Ji bonî şoreşê ji bonî tevgerê pir kar hatin kirin. Ji wan meha got yani danheva nîska bû. Bambû bû. Nok bû. Yani çi karê bihata kirin wextê çîna we hevala digirt û milet tewî diçûn kar. 4 ro, 5 ro, 10 roj yani tê bala min carekî çîna pambo dor 14 roja dewam kir yani milet diçû pambo. Yani ser hesabî jiyana xwe şixul heba tune bû diçûn pambo û her yekî jî ji cem xwe xwarina xwe vexwarina xwe hazirî xwe dikirin diçûn wê derê kes bendî tiştekî nedima yani. Ji xwe dibirin li wê derê jî kesî nedigot la ev xwarina min e min ji xwe re birî kesek naxwe kesek nizam çawa ye. Li wê derê hevala rêz dikir nav nîska de va nav pambo de rêz dikir milet her rûnişt kê çi xwarin tê keta rasta we bi hevdû re ew xwarina xwe bi hevdû re dixwarin. Yani hin karê me tewî bû hin xwarina me tiştê me giştik û wilo bi rengekî hizkirin girêdanek xurt te çû kar jî dikir te xwarina xwe jî te mesrûfa xwe jî bi xwe re dibir û bi hev re wilo karekî wilo dihat kirinê. Xeyrî wê pir astengî din hebûn xeyrî ê me jiyanê yani. Dewletê jî pir tedel me dikir. Yani niha belkî di gotinê min derbas bûn me got di medresa de me hinek tişt dîtin. Bes di jiyana xwe wextê tevgerê çêbû bêtir tengayê dewletê pir hebûn yani. Yani ema belkî ê min wek şexs dewletê demekî ez yani furu'ê emnî bi şekil am xaseten em dewlê û siyasî û rojane her çend roja ka wer ev tehqîqê ka wer ya wê bihata mal ya wê bişanda dû me yan jî wê me bigirta bibira û du saeta sê saeta tecîz li wê derê. Gelek cara hewiyê me ji me send nifûsa me ji min send digot her meselen sibe wer bib. Ez ê sibehê herim nadim her êvarî wer ez êvarî herim him nadim. Heta dirêk gîrê me ji xwe re tanî yanî gelekî te me zehmetî dikişandin. Yanî gelek cara hewiyê me ji me sendin em cem we diman. Tecîz yanî erzîk pir berşê dikirin. Ew sekinana wilo zêde zêde li cem wan neman wek hibs ema wilo yanî meselexî nefsî hebû. Caran jê ji te re bigota êvarî wer tê bişo tu biçe devê derî ji te digot her sibehê wer. Bes ji bo te nefsî yanî gelek tiştê wilo hebûn. Di not û şeşa de beriya berî pazê tebaxê bû. Yani meha tebaxê de bû. Em in cewî em girtin. Wî çaxê em resmî girtin. Ez girtim û bavê Mezlûm Tajdîn cîranê min û hevalê me Elî Reş bavê Îmad ev bavê şehîd Diyar ew jî lawkî wî şehîd e. Em hersî bi hev re girtin. Di vê derê em cewî em girtin em birin du rojan li matar em xistin xew. Li matarê vira ê Qamişlo. Piştî du rojan em rojekî birin li dêrê xistin xew. Û ji dêrê em birin Şamê. Taban yanî pir îhane, gotin wilo yanî çi bihata bala we ji xwe re digotin yanî wek şixulê yanî ca hineka ji we wek ji xwe sebra xwe me re bînin. Yanî li vir li Qamişlo yanî wilo mewqifek çî bû wek yanî hinekî xwe me bikin bes îhane yanî. Tu filan kes nas dikî na tu boksê nav pişta te lêxist yanî ya te deh da ya berê te pişta xwe bi dîwar wilo yanî îhane yanî gelek tiştê we hebûn. Şamê tehqîq mar hat kirin taban tezîb jî hebû lêxistin jî hebû. Ma em dirêj nekirin yani Şamê 11 roja man. Em Şamê berdan. Hersî ji Şamê dîsî em hev re birin, li Şamê jî em berdan, em em hev re vegeriyan. Û pişt re jî piştî em hatin jî her roja yani nefsa em girtin em dewlê ceta digot ca ka çima we girtin û ka çi wer got û we çi kir. Yani nefsa wana dihat bi rengekî din. Dewlet wilo bû yani pir tengayî we hebûn. Heta yani heta ev şoreşê çê bû bed hema heta destpêka wê heta nuh Ev dewlet te ji me berda yanî. Ew jî îmkaniyatê wan e ma. Îmkaniyatê wan hebana qebûl nedikirin ema tiştêk ji dest we hat texsîr nekirin. Yanî tê bala min me min ji me ji xwe re hinek însan digerên yaxî hewya me li cem wayê hema ji me re hewya me bînin. Yanî bi zorê heta nifûsa me dan me bi zorekê bû. Ha gelek şîwra hebû. Ê me zehmetî wilo kişandin yanî bijin nebêjin dewletê te'det kir. Yanî te xeyrî wilo yanî te zarokekê xwe bisecilanda ka ev lawê te ev zar qîza te ev ev nav ji ku anî ev nav çi yê ev nav ji bo çi yê. Belkî nav bisecilanda ya nesecilandana gelek tiştî wilo hebûn yanî. Jiyana me bi vî rengî derbas bû. Taban piştî şoreşê jî dest pê kir li vê de. Dîsî yanî karê me berdewam bû. Beriya şoreşê karê me bi resmî cebha bû yanî piştre meselê PYD hat çêkirin resmî bi tevlî PYD bû karê PYD hat kirin. Xebatê me wek endamê PYD min kar PYD kir. Li vir Hêliyê jî û li Li Kornîş jî me kir. Piştre wextê mecalisê me çêbûn, meclis li Kornîş ez li wir hatim hilbijartin, rêveberiya meclisê Kornîş ez li wir du sala mam. Piştre hilbijartin hatin çêkirin ji bo rêveberiya bajarê Qamişlo meclisê. Em hatin hilbijartin ji bo wê jî ez wek cîgir mam li wê derê. Yanî gelek xebatê me ê mecalisa jî komîna em tevlî bûn xeyrî karê me yê PYD li kêleka PYD yanî me kir. Yanî wek tiştêk hat xwest tê xwestin barê kesê milê me li gorî îmkaniyetê xwe em dê me kir tema dîsî jî belkî jûro bêtir jî me karîba bikira yanî hewdanê me hebûn yani hîn jî jûro bêtir em karibin bikin. Wek PYD jî wek karek tê xwestin me bikin. Demekî baş rêveberiya meclisê bajêr jî man. Piştre Ez wek kar çûm wek kar tevlî saziya me malbatê şehîda ez çûm midîriyê Amûdê. Û ji wî çaxê de midîriyê me va teqrîben ji 2017 de li saziya me malbatê şehîda li midîriyê ma. Anha ji xwe li vir li Qamişlo bi navê xwe wek meclisê malbatê şehîda yê giştî yê herêma Cezîrê. Ez li wê de tê de kar dikim wek komîta perwerdê. Komîteya Perwerdeyê niha li wir karê min li wir dewam dike û kêleka wêna jî li li taxê komîna me malbatê şehîda heye ez rêveberiya wê wek hevserokê komînê endamê meclisê malbatê şehîda ez li wir kar dikim û û endamê PYD'ê jî em karê xwe bi rengî dem meşandin. Niha ji bonî yanî ev qas zehmetiyek hatin dîtin û kar û xebatêk hat kirin ku miletê me qedimand û tiştêk ji me hat me kir û tiştêk ana ji merhela gem tê de jiyan dikin ev zehmetiyek niha gem tê de tê derbas bûn. Em dîsî çawa destpêkê bi hêvîkî xurt me dest pê kir û bi wê hêviyê me heta niha dewam kir, em ê ser wê hêviyê dîsî. Hêviya me pir xurt yanî bi bi miletê me, bi hevalê me, bi tevgerê ev zehmetî hatine dîtin wê derbas bin yanî.